Ême wek miletê Amûdê, wek encumana xwecihî a bajarê Amûdê, me hêviya me di miletê me de ku hatin ji bo dengê xwe bidin kesê xwe yî mureşeh. Me dawa pê 84 heba kiribû, 55 heb hatin, nîsabê qanûnî temam bû. Me mecal da van kesa, me got hûn ê gikaribe, ê ku muehil be, ê kefû be, gikaribe encumana xwe, bajarê xwe pêş bixe, em bi hêvînê xwe bireşihînê û derkeve temsîla miletê me bike, temsîla bajarê me bike wek Amûdê. Mixabin miletê me tev îhtîrama min ji wan re xuyayê bi tewecihekê hatibûn ji alîkî. Me dixwest teedudîk siyasî, îctîmaî li ser encumana me bî Amûdê bi. Bes wek daxwaza me nebû. Heymena siyasî heyî ji alîkî dê, miletê me jî negiyayî xuyayî wê nidû cehanê ew pêşketina hanê gikaribe xwe bide pêş, ew cir'eta hanê li cem miletê me tune bû. Tevg îhtîrama me û teqdîra me ji vî miletê re mixabin em ne wek me dixwest derket. Wek bajarê Amûdê bajarekî dîrokî gi ti carî paş dive negeriyayî ji bo qediya miletê xwe û qediya hiqûqê Kurd, mafê miletê Kurd.